Şit, Nûnerê Komeleya Kurdî Kenedî bo mafê mirovan ew jî li stûdyoyê bi me re ne gelekî bi xêr bê kekî hozan. Wekû hûn jî dizanin Encumena Sûrî daxwaza rûniştina ewê kiriye, Encumena Ewlehiyê kiriye. Gelo ev tê tê vê manê ku plana Enan mir yanî îtir kes ewê xwe baweriya xwe pê nayîne û hêviyekî çi hêviyekî wan lê nîne? Zor spas ji bo we, ji bo bînerên hêja jî. Ez bawer dikim cara berê vê jî her di vê pirsê re nîzîk bû ke min bersîvek da min got ew plana a ku ji aliyê Kofî Enan ve hatiye dayîn wê cihê xwe negirê ji ber ku çima ji ber ku rejîmê Sûriyê sîneryoya xwe diyar e aşkere ye ev karê hemû dike ji bo dirêjkirina temenê desthilatê xwe û her wiha ji bo ku bikaribe hinek munaweretên xwe dîplomasî û siyasî pêş bixîne ku bikaribe hinek hêz û hinek ecnîde li gorî xwe eyar bike. Ev jî ez dibêjim îro demê ku niha Fransa û hemû welatên din goman li ser vê yekê kirine. Ez dibêjim eva piştî ku wê hêzê xwe bişînin ji sêsidî Ji 300 kes yanî evanê ku wê werin wekû kontrolê rewşê bikin. Eger sê çarekî wê bişînin û bi ser nekevê, ez bawer dikim ew neçar in wê biryarekî din wê gorî xala heft wê dest bi karê xwe bikin. Baş e, Alan Joppé ew ê Fransa jî dibêje dibê eger plana Ennan serî negire û rastî şikestê were, dibê Encumena Ewlehiyê biryarekî di bin fesla heftem de bigire. Belê. Fesla heftem yanî mudaxileya serbazî. Belê. Gelo aniha rewş, atmosfera hewî yanî amade ye bo mudaxileya serbazî bo ser Sûriya yan na? Ez wê bawerî de me di vê demê de niha ew hêzên navdewletî ki behsî wê meselê dikin ez dibêjim hinek di nav xwe de nakokî hene. Ji ber ku eger tiştekî we bê kirin dibê ku ewlehiya Îsraîlê berî hemû tiştî li ber çavarî girtin. Gelo eya Îsraîl Wê nerehetî bi derheqê wê were kirin neyê kirin. Eya ev şera wê li ser hêzên NATO û welatên ke di hêzên NATO de endam in wê erênî bê yan nerênî bê. Eva hemû li ber çav digirin. Gelo wê wekû Lîbya bê ya wekû Yemenê lê werê? Gelo wê çawa bê? Gelo eger Yemen Bo nimûne ji ber desthilatê zêdetir ê opozisyona îslamî zêdetir bû, hin Hûsiyîn û hin jî cemaetê El Qaîde, ji bo wê jî hêzên navdewletî necar bûn, çi kirin, tenezul kirin we qebûl kirin ku bi şêweyekî rêkeftinî, tewafuqî, ku karî li wê welatî bimeşînin piştî ha qaza şehîd û birîndar. Fe li Sûriyê jî niha ew di wê mijarê de ne. Yani ez bawer nakim yekser rastê xwe wekû çawa li Qezafê bi şev û rojekê de biryar dan vê nakin. Xêr e ji ber ku mesele mijara Îsraîl yek, mijara Tirkî jî dudu ji ber ku mijara Tirkî jî gelek hesas e. Ji ber ku Tirkiye hin meselê Elewiya tê de heye, hin meselê Kurda tê de heye we Kurd li Tirkiyê jî Em bêjin 25 milyon zêdetir heye û her wiha ewanê li Rojavayê Kurdistanê jî ew jî hew sinûr in li gel ê Bakurê Kurdistanê ve mişkilakî mezin di vir de heye. Ji bo wê jî eger NATO wê tedexul bike gerekê vê tişta hemû berçav bigire. Ez dibêjim wê bike belem ne niha. Dîsa jî dibêjim wê dîsa sînaryoyekî din hazir bikin ji Beşar re ji bo ku Beşar bikaribe ew bike yanî temenê xwe dirêj bike. Kek Ozan we behsa Îsraîlê kir xwe hemû kes dibêje yanî dibêje yek ji egerên ku asta navdewletî de hewldan wisa bi giranî diçin yan jî planên yanî rastî yanî bixwazin yekser dikarin ji nav bibin. Dibên ji bi xatirê Îsraîlê. Îsraîlê jî heta niha bes carekê axivî. Ew jî van demên dawiyê bû yanî gotê ku îtir yanî civata elesas du du maneyê hebûn. Ez dixwazim hûn zêdetir zelal bikin. Yek ew bû maneyê dihat ku yanî civata ewlehiyê tiştek tiştek nekir û Esed îtir dema êwê nemaye, dema dema mayîna Esed nemaye wan nêzîk e. Yani ji vê gotina rejîmê Îsraîlê di di mane de dikevin. Yan dibe Esed ji me bibore wellahî me tiştekî dî nikarû bikin. Yan jî wekû tehdîdekê bû. Îtir yanî tu gerek bi şêwazekî nerm nêzîk bibî. Hûn çi dibêjin? Yanî zêdetir diçe kîjan alî? Bi rastî ez dikarim bêjim niha wekû aşkere ye Îsraîl li berjewendiyê Beşar Esed e û Beşar Esed li berjewendiyê Îsraîl e û her wiha Îran Îran jî niha liv û tevgerê Îranê di berjewendiyê Îsraîl de ne. Yani ez dikarim bêjim. Hin Beşar Esed ji ber ku Beşar Esed aliyê Îranê ye fe ev cemsera Îranê rastexwe di xizmetî Îsraîl de ye, berjewendî Îsraîl de ye. Aniha ji ber ku aliyê Sunne pir bûn, hêzê Sunnî pir bûn, Îslamî û radîkal û evana derketine meydanê piştî bihara gelan û bihara erebî fe niha metirsiyek heye hem li ser Şîiya û hem jî li ser Yehûdiya û Îsraîlê. Fe ev metirsiyê Îslamê radîkal eger çêbin, wa çaxê Îsraîl û Îranê ê neçar bibin bi dizî bê an bi aşkere bê wê hevbendîkî çêbikin, wê nêzîkî hev bin. Ana hevbendî heye ema hevbendiya wan bi helwêstikî nediyar e lê ema hevbendî ekîd heye ji ber ku anha tiştî tê bîrilkirin eger Îsraîl pê xweş e Beşar Esed bimîne ji ber ku Beşar Esed û bavê Beşar Esed 40 sal in sînorê Îsraîlê paristiye ji bo wê jî eva jî li xizmetî her du aliya de. Yanê ez nimûne bidim Hizbullah ev demeke şerê xwe li hember Îsraîlê sikirandiye. Çima? Gelo çira? Çira Hizbullah wekû şerê gelê Sûrî dike û şoreşa Sûrî dike şerê Îsraîl nake? Ez bawer dikim hemû kes vê tiştî zanê. Eva mesele siyasetekî ki tê meşandin ew siyaseta sîneryoyek heye. We sîneryo dibê ku gelê Sûrî jê fêm bike. Gelê Sûrî jî çawa jê fêm bike? Dibê ku berî hemû tiştî hem gel û hem jî opozisyona Sûrî gerekê miletê Kurd ji bîr neke û li gel miletê Kurd hevpeymaniya xwe rast bike û mafê gelê Kurd ê rewa pê îtîraf bike. Heya em li mixabin ew tişta em nabînin. Kek Hozan, we behsa Îranê jî kir. Van demên dawiyê yanî hinekî hinek gotûbêj hene navbera Amerîka û Îranê de mesajên Obama, peyama Obama bo Xameneyî rêberê Îslamî hebû. Tedî bi riya Tirkiye ve navcîtiya Tirkiye. Gelo îhtimal heye ku Îran û Amerîka jî ser mesela Esed bi şêweyekî hev re rê bikevin? Dûr nîne. Bi carekî dûr nîne û hîro jî Tedî civîna Bexdadê jî heye Belê belê wekû hat diyarkirin çûndina Malikî jî em dikarin bêjin hinek tişt heye. Malikî di destkî de him zilamê Amerîka ye û him jî zilamê Îranê ev rastî wekû waqe heye em nikarin înkar bikin. Ji bo jî îro ji bilî wê Tiştên din jî hene. Ana Generalkî Îsraîlî ê şer dibêje Îran nikare çekê otomî dirust bike. Bo wê gotinê dike. Yanî eva ew gotina li berjewendiyê paristinê berjewendiyên Îranê ye wê gotinê dike. Yanî dibêjin haj Îranê hebin zêde fişarê mexe ser Îranê di vê demê de. Yanî kewate Îran gerekê me ye. Yanî berê digot metirsîdar e Îran. Ana jî dibê na na Îran nikane çekê otomî çêbike û metirsîdar zêde yanî mana xwe nîne yanî. Yani ez dikarim bêjim nêzîkbûnek heye. Ji bo jî Amerîka ez dibêjim li gel Îranê bi rêka Îsraîlê wê berjewendiya biparêzin bû vê dengeyê tewazunekî terazûkî di navçeyê de çêbikin li berjewendiyê her du aliya. Ev ê dikarim bêjim. Ema li ser Tirkiye terî Erdogan jî rû de Cezîrê de xeber daye tişekî wisa gotiye yani tehdîdek kiriye ku dikare bi rêya NATOyê sînorê xwe biparêze li dijî rejîma Sûriya. Taban ev bahane yani sînorê Sûriye heta ew ne bes aware tên diçin û rê de bes aware ne tên kuştinê. Bes pirsyar eva ye gelo ev senaryoya senaryoya dawî ye ku dibê pêk were yani ya herî dawiyê ku dibê were pêk were eva ye ku Sûriya bi mehane Tirkiye bi mehaneya parastina sînorê xwe NATOyê bikar bigire. Heqê jî heye çünke endamekî NATO ye û ji babet şerî jî tiştekî wisa îhtimalayê heye. Ez guman dikim sînero gelek hene, ne bes ev sînorê dawî ye. Ev sînorê dawî nîne. Ji ber ku hilweşandina rejîma Sûriyeyê li berjewendiyê Tirkî jî nîne yekser, eva rasta xwe. Her wiha eger Tirkiye bi xwe jî bi rêka NATO eger wekû hêzê eskerî jî bikeve nav Sûriyê jî ez dibêjim va jî ji bo Tirkiyê tehlîka xwe gelek heye. Ji bo wê jî ez dibêjim Tirkiye taban pê xweş e ema Tirkiye dixwaze bi şêweyekî ke ew dijberên Sûriyê ku hazir kiriye wekû Îxwan Muslîmîn û niha Cemaeta Meclîsa Niştimanî Sûrî eva hemû ez dibêjim ez ji nêdê xwe hazir kiriye ji bo bikaribe di demê pêş de eger Eger rejîm jî nekeve wê wekû Yemenê bikin, ew muaraze wê li xizmetî Erdogan bê li gel nîvî rejîmê berê wê hikûmetekî pêş bixînin, îhtîmalê vê tiştê jî heye û ji bo meseleyê parastina Elewiyê jî ji ber ku Elewî niha navçeyên xwe bi temamî wekû dewletkî kirine. Moşek, debabe, teyere, tank hemû tişt sinorê xwe hazir kirine heta alê xwe jî Car bi car bi kar tînin. Yanî îro Elewî hacetiyê dewleta xwe dikin. Yanî parçe bibe Sûriye tu dibêjî eger wisa be îhtimala parçebûna Sûriyê jî heye? Îhtimalê wê heye bes ema hîn dûr e. Lê ema eger mişkilak çêbê yanî şerekî ehlî çêbê Ez dibêjim Elewî wê dewleta xwe elan kin ve her wiha li hember wê jî Kurd wê navçeyên xwe nedin dest kesî ji ber ku ji niha de jî Kurd çi li Efrînê li Kobanê û li Cizîrê hinek gelek mantîqe hene ez dibêjim li jêr desthilatê Kurd e ve îhtîmalê we hebe jî ku Sûriyê bibe sê beş bo demê pêş beşik Kurd beşik Elewî beşik jî Sunnî. Tiştekî dinê van rojê axirî de ketibû mesela tirsa ku çêbûna Talîbanekî nû di Sûriyê de. Ji bo ku yanî îhtimalê wisa li ku derketine Ertêşa Azad heye hemû zaten serkirde merkirde navê hêzmêzê hemû misilman sunî nin. Talîban jî tu zanî yanî hêzekî tundrawa sunî mezheb bû li Efxanistanê. Encumena Niştimaniya Sûrî de Îxwan Muslimîn hene Boran Xelîûn dibêje du endam in du kesê ana di nav me de got du kursî yê anan in. Lê rastî de yanî biryara serekî li Îxwan Muslimîn tê wergirtin çunke hêz ya Îxwan Muslimîn e. Artêş hêz e û destê Îxwan de ye. Ev çiqasî bo Sûriyê yanî îhtimala vê yekê ku Talîbanekî nû li Sûriyê çêbibe eger çêbibe Kurd jî Kurd jî mileteke ku bes girîngî dide bi netewetiya xwe yê çi biqewime? Baş e gelek spas. Ez dikarim bêjim wa rojê girdiyekî vîdeo hebû Serokê berê ê Ixwanê Muslimîn Biyanûnî, Elî Sedredîn Biyanûnî dibêje, yani bi axiftina xwe bi devê xwe dibêje, ji cemaeta xwe re civînek çêkiriye ji bo wan bidê qenaetkirin ke xilyon qebûl bikin. Dibêje me xilyon wekû waciha, wekû rû, rûyek me dayî pêş. Ji bo çi me da pêş? Ji bo ku xilyon hin li derva tê qebûlkirin û hin li nav Sûriyê tê qebûlkirin. Wek kesekî berê komûnîst bûye, akademî ye, zana ye, tê naskirin. Ji bo jî me ji xwe re kiriye wek rûyek, perdeyek, em pê karê xwe dimeşînin. Yani eva bi gotina xilyon eva. Ji bo jî ez dibêjim, yani ev tiştê ku tê kirin niha meselê eger tiştin çêbin jî ji bo Kurda, Kurd ez bawer dikim wê mafê xwe bi dest bixînê çi guman di vir de nîne. Ema Sûriyê demê ku rejîm fêde ji vê tiştî digirê. Yani rejîm fêde ji meseleyê îslamiya gelek girt. Bi taybet niha eger Talîbanek bibe em bêjin Talîban çi ye? Eger va hêzê niha çekdar ê ku bi navê Artêşa Azad a Sûrî ez bêjim tu dibinê piraniya wan bi rîş in, rîşdar in. Li mê dikin, wêj dikin berî vê cezîrê li ser jiyana wan derxist. Eger nav yazin nekiribana, nenivîsandibana, min bi xwe nizanî. Min bi got weke El Qaîdê li ewê ne, li Afganistanê ne. Ji bo jî ez dibêjim va metirsîdar e û ev jî hişt ku Îsraîl razî nebe ke ev rejîma bikeve û hêzên navdewletî dudulî bibin û ez dibêjim eva metirsîkî mezin çêdike bi navê hinek ketîbe hene ketîbê Farûq û Emer ibn Xetab û her wiha Ketîbê Xalid ibn Welîd û ew ketîbana yanî bi rastî van evna însana ditirsînin û hêzên navdewletî jî ditirsînin û ev jî dibe hêzek ji rejîm re. Boye ez dibêjim Kurd bi taybet dibê ku di vir de gelek hoşyar bê hin PYD û hem jî Meclîsa Niştimanî Kurd li Sûriye li gel Meclîsa Gel evana hemû hoşyar bin di vê hêlî de we yekbûna xwe ez dibêjim pêş bixînin û ew komîta çêkirine di navberê her du meclîsa Meclîsa Gel û Meclîsa Niştimanî tefîl bikin û bikaribin bi rastî li hember ew derfetê ku niha heye qezenc bikin we derfetê we li hember xeteriyê û metirsiyê heye jî hoşyar û wiriye bin. Kek Hozan em hatin ser ku plana Enan yanî piştî ku plana Enan hatiye û derbas bi warê cîbicîbûnê bûye kêm zêde her kuştin her wisa berdewam bûye. Gel bi rewşa Sûriya hetanî sê mehan ê wisa biçe Yan jî mesela çavdêran dê ji holê rabikin alternatîfekê dinê dê were meşandin. Bi guman bê guman yanê wê tiştek hebe. Wê tiştek di wê warî de hebe. Yanê niha vê hejmara zêde bikin. Îhtîmala wê heye hejmara zêde bikin. Eger hejmarê va kesana zêde kirin ez bêjim wê sînaryo hînkî demekî jê re dirêj bikin. Yani nefs va sînaryo va sînaryo sînaryo gelek girîng e bo hêzî navdewletî ne. Ev hêzên navdewletî wê hêdî hêdî îhtîmala bikaribin ji sêsidî bikin hezar, ji hezarî bikin 10,000, hêdî hêdî bikaribin mentiqa bi wê rengî mudaxeleyekî ji hundir de çêkin. Ez dibêjim va jî projeyekî navdewletî pir bi aqil e, bi zîrekî ye. Niha 300 têkevinê, ji 300 wê bikin 600, 600 bikin 1000, 1200 wê hêdî hêzê xwe hêdî hêdî kontrolê fere bikin. Ev hêza wê Bikanibe derûberê Sûriyê hemû şûnê stratejî û ne stratejî keşf bikin. Evana wekû hêzekî îstixbaratî wê baş bi kar were. Ez dibêjim wê dirêj bikin, îhtîmalê mudetê wê dirêj bikin hetanî ku bi sînaryokî din amade bikin. Ey got nerîna te, tehlîlê te, şiroveyê te ji bo gotina Esed ya çend roja berî niha çi ye? Mesela dibê aloziyên Sûriye carê di destpêkê de ne. Hûn çi ew ê heye? Ez dibêjim Beşar Esed Bi xwe diyar e hêzekî mezin li piş e ji bo wê vê gotinê dike. Heya wo rojê dibêje dibê ez ne serokê tenê Hizbê Behs im. Ez rêber û serokê Sûriyê hemû me û kêşê Sûriyê hîn baş dest pê nekirî. Hîn niha nuh dest pê dike kêşe li Sûriyê. Ê ez dibêjim va yanî çiştekî hêzekî mezin li pêş wî ye. Wa hêzê mezin jî me got yanî Îsraîl e. و Îsraîl jî ji mecbûrî, ji neçarî ji bo parastina xwe bike û her wiha Îran li gel Rûsya, li gel Sîn, li gel Hindistan û her wiha li gel heta Pakistan jî heya heya Siûdiyê niha jî ne cidî ye. Heya Qeter jî hinek welatê din Arjentîn, Brazîl evana hemû li gel van in. Yanî ez dibêjim cemsera Niha heye ew cemsera, cemserek xwe ê Rûsya, cemserê Şîa dirust bûye, Şîa xwe dane terefê Rûsya û Suna jî xwe dane cemserê Amerîka û Rojava. Fe niha meselekî eyînî û mezheb çêdibe, dixwazin di Sûriyê de meselekî mezhebî çêkin û ez hêvîdar im di vê meselê de Kurd xwe neke alî. Ji ber ku ev derketiye meseleya Elewî û Şîa û Sunne û ev karina derketine, Kurd xwe neke alî di Iraq de jî dest pê kiriye ez bawer dikim. Fe ev jî ez dibêjim Kurd xwe tevlê nekê gelek baş e. Fe ez dibêjim di dahû de di demê pêş de wê Kurd huşyar bê wê bikaribin sûd di wê qonaxê bigirin. Gelek spas kekî Hozan. Spas bo birêz Hozan Murşid, nûnerê Komeleya Kurdî Kenedî bo mafê mirovan ku bi me re bû. Spas.